Guderneca hune parezname asroke gele Kurt Abdullah Öcalan ya bina ve parasına gele ki koji dadgeha mafya mirovan a Avrupa ere nivisandı bu godari bikin. Civaka xwezayî re beşekî wenda dike jinin. Mitolojiya Sümer mîna lawikên şînê yên jîna wenda kiriye. Di kulta Înana de hem şopênberê yên serdema civaka jin dayîkê hene, hem jî têkoşîneke mezin li dijî civaka serweriya wê mêr dike heye. Sîteyên destpêkê bi giranî jaliyê jinan ve têne avakirin, lê paşê hemû cihê xwe ji mêran re dihêlin. Di serê saziyan de ya ku jin xistiye, dîsa perestgeh tên. Di destpêkê de perestgehên dibin rêveberiya jinan de yên li ser navê Xwedawend dayîkê Înanayê yek bi yek têne dagirkirin û dikin kerxane. Nîzama malbatî ya li dora jin dayîkê ya civaka xwezayî saziyeke cuda ye. Xwediyê jinê tune ye. Di heman demê de jin bixwe kîjan mêr û zarokî bixwaze dikare rêve bibe. Bawayeke klasîk saziya pîrekî û zilamtiyê pêş neketiye. Li ser hîmê saziya dewletê piştî ku civaka mêrê serwer pêk hat, malbata bavikanî ya bi rêveberiya mêr belav bû. Saziya malbatê naveroka wê diguhere, rengê xwe yê destpêkê digire û heta îro dewam dike. Xwediyê jinê mêr e, her wiha zarok jî yê wî ne. Jin her ku diçe ji hêzê tê xistin û dikeve pozisyona mal û melk. Malbat di cewherê xwe de dibe qefesek. Qasî malbateke dibin rêveberiya mêr de ti koletiyeke daîmî û kûr nehatiye dîtin. Ev tespîteke hemû sosyologên navdar li ser hem fikirin. Ji bo mirov asa koletiye ya civakê analîz bike, ji sedî sed divê mirov asa koletiye ya jinê bi awayekî berfireh çareser bike. Jin ne tenê jaliyê mejî û kiryaran ve hewce hatiye kirin. Di heman demê de hemû hissên wê, tevgerên wê yên bedenî, nîzama dengê wê, li xwekirin û vexwarina wê jî bi koletiye re têkildar hatiye kirin. Xelek bi poz, guh, zend û lingê wê ve hatine kirin. Ev sembolên zincîra koletiyê ne. Di serdema navîn de kembera baqîretiyê jî bi jinê ve tê kirin. Têgihîştineke yekalî ya namus û ehlaq tê pejirandin. Jaliyê îdeolojîk ve jinê tune dikin. Hemû nirx û buha ji destên wê têne girtin û wê dixin rewşa mal û melk. Bi qelen û next tê wezinandin. Koletiya jinê ku çavkaniya wê civaka Sümerane mijareke hê dest pê nehatiye kirin. Hewcebûna bi civaka hiyerarşîk dest pê kir, di perezgehên rahîban re derbas kirin û xistin holika mêr. Bi vî awayî bi statûya herî giran bidawî kirin. Ji wê demê û vir ve statûya ku pêş de birine ev e. Mijara bingehîna wê je exlaq û perwerdeyê her jin bû û di anîn ziman ku jinek bi hemû his û tevgerên xwe çawa dikare ji mêrê xwe re xizmetê bike. Koleyê mêr bi berhemê zêde yê bi dest dixistî û hêza xwe ya milan statûya xwe destnîşan dikir. Koletiyeke naveroka wê aborî bû zêdetir derdiket pêş. Lê jinê bi hemû beden, ruh û fikra wê dikin kole. Eger hûn mêrekî kole serbest bikin, dikare bibe mirovekî azad. Lê hûn jinekê serbest bikin, wê biçe koletiyeke hê xirabtir. Ev rastî bixwe koletiyeke kûr nîşan dide. Çavdêrekî baş dema li jinê temaşe bike, bi hêsanî dikare bibîne jin çawa bi her awayî li gorî daxwazên mêr hatiye hûnandin û reng dayînê. Ji dengê wê heta meşa wê, ji nertina wê heta rûniştina wê, weke bibêje ez hatim qedandin. Li ser koletiya jinê analîz nehatine kirin. Yek ji sedemên bingehînê vê rastiyê çilekiya mêr û ruhê wî yê tatmînkar ê dîktator e. Prototîpa qiralxwedayên di civakê de efendiyê jinê mêrê li malê ye. Ew ne tenê zilamek e, ew xweda mêr e. Ev taybetiya mêr bêyî ku biguhere bandora wê heta rojameya îro hatiye.
Civaka dewlet parêza koledar duwarê ekonomîk de rengê fabrîkeyeke mezin lê dixe. Ji fabrîkeyên hemdem ji aliyê xwedî û teknîk cuda dibe. Kole mîna keriyan têne xebitandin, li nav zeviyan, li kanên keviran û davakirina xaniyan de têne xebitandin. Ev yek ji berhemên serdema arkayîk mane pir baş tê fêmkirin. Kole ji heywanan dijwartir têne rêvebirin. Kole heywaneke tê xebitandin, milk tê dîtin. Tenê amûrekî hilberandinê ye. Kole li dervê hiqûqê ne. Mîna eşyayek ku hissê wî nebin. Di mijara koleyan de qonaxa mejiyê analîtîk ê mêran gîştiyê pir zêde balkêş e. Di civaka dewlet parêz a koledar de saziya mülkiyetê jî gava destpêkê têkû zavêj e. Cewherê sîstemê ew e ku civaka jor, civaka şêr bi her awayî dike milk. Xuda qiral û alîkarên xwe xwediyê her tiştî ye. Xwedêtî encameke xweza ya serdestiyê ye. Egoya mirov eger derfetên pêşketinê bibîne, taybetiyên wê yên sînor nenas hene. Di serdema avakirina sîstemê de ji ber ku bandorên bi sînor bikin nîne, rê li ber kulta xuda qiral vedibe. Nîzama mülkiyetê ya civaka xwezayî nas nedikir, ji mülkiyeta dewletê dest pê kir dawerivî malê her saziyê. Di her kesî de hessa mülkiyetê afiran. Mülkiyet hîmê dewletê tê hesibandin û tê pîrozkirin. Ji vir û pê ve ya werekirin ev e, wê hemû dunyayê bikin milk. Sînorên dewletan, zevî û erdên xanedanan, sînorên welatan bi awayên cihêreng sînorên mülkiyetê heta îro weke dayîneke xwedê kirin fitreta mirov. Ya rastîn mülkiyet weke çavkaniya kurtêlxuriyê dizekiye. Saziya herî zêde piştgiriya kolektîv a civakê xira dike. Lê ji bo xwedîkirina civaka jor jî saziyeke bingehîne dest jê nabe. Me hewl dabû em destnîşan bikin ku civaka ekolojîk xweber civaka xwezayî ye. Piştî ku civaka dewlet parêz bi berfirehî û kurahî mezin dibe, civaka ekolojîk gav bi gav paş vetê xistin û ev jî wekî yek ji nakokiyeke bingehîn a civakî tê heta îro. Nakokiya civakê ya hundirîn çendîn mezin bûye, nakokiya wê ya bi atmosfera derve re jî ew çend zêde bûye. Tehekuma li mirov bi xwe re tehekuma li xwezayê tîne. Eşkereye ku sîstemeke dilê wê bi mirov neşewite, dikare her cure xirabiyê bi xwezayê bike. Ji xwe hakimiyet û fetih weke du rastiyên bijare di ehlaqê Çîna serdest e cihgirtine. Hukûmkirina li xwezayê bi qasî hukûmkirina li mirov weke heq û helwesteke bi şeref tê dîtin. Zindîtiya xweza û pîrozkirina wê ya civaka xwezayî tune hatiye hesibandin. Mîna dijminekî fetihker. Wexta ev têgîn li ser zihniyet û tevgera civaka dewlet parêz serdest bûn, îdî ji felaketên mezin ên hawirdorê re ku di roja me ya îro de bûne xetereke ciddî, rê heta dawiyê vebûye. Nirxandinên me yên ji bo binavkirina civaka dewlet parêz a di qonaxa damezrandinê de divê têrê kiribe. Mijara balê dikişîne ev e. Çima ne koledar, çima em têgîna civaka dewlet parêz a koledar bikartînin. Dibe ku ev pirs were kirin. Ez wer bawer dikim ku wexta em dewletê weke civaka jor qebûl bikin, bikaranîna vê têgînê hê berçav e û wê ji armanca me re xizmetê bike. Dewlet nebe em nikarin koletiyê bifikirin. Şertê bingehîn erka dewletê ye. Dewlet saziyeke mücerret nîne. Ji ber ku rêxistinbûneke hevpar a kesên serdestiya amûrên mîtîngerî û zordariyê kirine destê xwe. Xizmetên giştiyên ewlekariyê ku ji bo her kesî hewcene û xizmetên din ên ji bo gelemperiyê dibin perdeyek ji bo vê rêxistinbûna behsa wê tê kirin veşêre û li ber çavê civakê rewa bibe. Yek ji sedemên din a jê re tê gotin civaka dewlet parêz ev e. Formên civakî yên feodal û kapîtalîst jî xwedîspêrên heman dewletê û hebûna pêşketina xwe pêdewam dikin. Saziyên hevpar ên komên metînger û zordar rêxistinbûnên bi navê dewletê ne. Ji bo metîngerî û zordariyê tis sazî bi qasî dewletê bi teesîr û bi bereket nebûye. Formên orjînal ên civaka dewlet parêzên koledar
زیدتر میناکن و سومر و مصر وکه خلقا دویمین میناکن هین، چین و هیتی دوباره نه. سازین جوهری خو همان تشت بگوهرتنا رنگ خو تمی خو جنوب آوادکن. باوای کی تایبتی تر میناکن ایران، گرک رومای دوار ذهنیتی ده دبن سدما و گوهرینین گرین. لسر اخلاق آزاد و آوای فکر فلسفیک گاوین گرین پیشتهات ناویتن. ده سازین کولتیه ده پر نبجی بر به باشبون و نرمبونه و گاو هات ناویتن. سیستم بریا زاین دنابرا 1300 ده رنگ خوی کلاسیک ورگرتیه. سردما خوی یا استویای او گهشتی بریا زاین دنابرا 2000 و 1000 ده جیایه. بریا زاین 3000 2000 دامزراندنا سرطایی یا سردما آرکاییکه. بگوما مرواتیه ده سردما کولتیه ده کوهک شهرستانی چینی و سیستما بنگهی یا جواکی بو پیشکتنا خود دوام کریه. سیستما کولدار هر تشتی دیار ناکه. شورشا باجر امنکارن وکه برهم کولداری ببینن. بی دولت و کولتیه جی باجار دکارن پیش دبچن. ام گلک باجار نبونه دولت دبینن. خطایی که مزنه مروو نویس، ماتماتیک، علم جهرنگ و پیشه آواکرین و شاغن هنر ام به باجار بونه را پیش کتنه وکه انجامه که سیستما کولتیه بینه. دوی واریده مارکسیزم جی دناوه ده گلک اکولین رامان کولتی مینا قراسه کی پیش کتنه نرخاندنه و به وی آوایی شاشیه که بنگهین کرنه. یا راستین اثبات دکن که هنر و علم جده سلاداری قد نبونه. جنرخ و بوهاین دولت هری زیده خستنه بن کنترل خواهد ده سری ده هنر و علم تین. هم جبو ریل پیشیا پیشکتنین آزاد بگره و هم جبو برجواندین خواه بکار بینه با آوائه کی دجوار حوجهی بکنترول کرنا هنر و علم دبینه. سیستما کولداریه به علم پیشخست به برواجی دیروک نشان داده که هنر و علم آستن کریه. کشف و ودیتنین دنابرا سالم بریا زاین 6000 و 4000 ده که وی دم دولتا کولدار نینه مرو دکاره به سردما نابرا سالین پشتی زاین 1600 و 1900 را قیاس بکه. تشتین ده 5000 سالین نابری ده پیک هاتنه گلکی کمن. وقتی زانست ده سال نابر 1600 و 1900 ده بگرانی برهم فردینه. دولت وکه هر جاره تشتی کریه تنی اف زانست کرنه بندستی خواه. د پیکاتنا باجاران ده رولا رامان آنالیتیک گلکی هیه. هرچی جواکا کولداره اف شواز رامان د چارچوبه برجمندین چینی ده بلوواجی کریه. نخوا کولداری رامان آنالیتیک پیش ده نبیه. یا سیستما کولداری کریه اوه. به شواز و رامان جهان که مزن دوروان آفراندیه و مینا کابوسی بردای سرمجی امروان. اگر پیشکتنا چاندا هفپار امرواتی هنر و زانست به فرما کولداری و جواکندن این چینی و ورگریدان هیا کو براستی اقتدار زانه او سروری دولت یال سر زانست او هنر ور راوکرین نرخاندن به ویرنگی لسر ناو تفگر او ایدئولوژیا و کوي او ازادی اگر نزانین نبه به های جوخه گریدانا به بلوکا دسلاتدار و ifade دکه مارکسیزم لنیزم جیبن اف حکم ناگوهره مارکسیزم لنیزم نکارین خو تام ج بلوکا اقتدار زانه رزگار بکن او اف جی یک صدم بنگهیم بو کره لبر هلوشینا سوسیالیزم رئال وکر کو ازید بشین پیشته هول بدن و مجاری با اوای کی برفره راوبکم فرما جواکا کولدار ا دولت پشتی زاین دنابر سالن 205 و 500 ده کتیا کریزه وک فرما ک جوری و به سردستی جواکا فودال به انجام ده د هلوشینا و سیستم ده ایریشن شدر و ین کومن باربار ان خودی تایبتین جواکا خوازایی ده هندر در رزین او تکوشینا خریستیانی خودی باندوره که دیار کرن لی دورده یا جهوله رادبه نه دولت فرماوی یا کول داره. دولت هی خواه به هزده و دگهین فرما فودالیزمی.
Belî ve paraznameya Öcalan ya bina ve parasına geleki gudarî kir heta beşekedin dembaş.